Çekdarên PKK êrişî bazgeheke hêza pêşmerge li gundê Dêreşê li devara Amediyekirên û zirarên canî li pey bûne. قائد عمليات مشترك سات حربية بياندي بيا كردم قوتي إما شاورواني لأولي جناي دبين كلا برلماني عراقي بيكين دراواو îro dayê molata ku beronijvanên gundê pelka nehatiya dan bû valakirine parlamenterê jî teke zikek û serkirdeyên operasyonên hevbeş gotiye wî awtokarî li pelkanan nakin heta rapora Lîjna Parlamentoyê dernekeve. Artişa Tirkiye grupên girêdayî yên çekdar derdoreyên Îsê û rêya nêvdewletiyên for topbaran dike. Li New Yorkê çekdarekê teqe li Dêrekê kir. Polîsan jî êrişkar birîndar kirin. Çekdarên PKK êriş birine serbazgehekê hêza pêşmerge li gundê Dêreşê li Sinûrê Nehiya Dêrelûkê li qeza Amediyê zirarên ganî jî li pey bûne. Nûçeganê Kurdistan 24 ragihand ku çekdarên PKK li gundê Dêreşê li devera Amediyê Sinûrê parêzgeha dûyîkê êriş birine serbazgehekê hêza pêşmerge û şero pevçûna berawanda qewmî ne. Nûçeganê Kurdistan 24 ragihand jî ku êriş li gundê Dêreşê li devera Amediyê qewmiye bûye sedemê من کوی ریشه پکی که زرانین گانی جهنه